Belê. Dê em ser meseleyeke din ji bo we gelekî girîng e yekem car em ê li vir pêşkêş bikin. Niha ji min re bêjin. Kî ji we Cuma Xelîl Îbrahîm nas dike? Cuma Xelîl Îbrahîm. Hûn heta sibê jî li ser bifikirin, bawer bikin yek jî ji we nizanê ew kî ye. Zêde serê xwe neêşînin. Lê eger were gotin bavê teyar hûn ê bêjin aha ez nas dikim. Yani hûn hemû bavê teyar nas dikin lê yek ji we jî Cuma nas nake yên wî nêzik belkî nas bikin. Navê wî bavê teyar e, navê jina wî jî Eyşo ye. Lê dema ku wê delalî dike jê re dibêje Eyşokê. Ne hevsera wî ya rastîn e lê di şano de, di tiyatro de rola jina wî dilîze. We fêm kir ez behsa kê dikim? Behsa rêzefilmên komedî, civakî dikim, filmên Bavê Teyar. Belê. Bavê Teyar mîvanê min e, niha hûn ê li stûdyo bimînin, hûn wî nas nakin. Bawer bike ev kamîra tê. 10 şahid, temaşevanê vêja, 10 şahid ji min re lazim e ku li vê derê bin bibêjin ew bavê Teyar e. Niha bawer bike ez te nas nakim ku tu bavê Teyar î. Bi xêr hatî, kêfxweş bûm. Demeke dirêj em pê te digerin heta ku li dawî me tî îro li Hewlêrê girtî. Hûn jî bi xêr hatin. Silav ji bo we jî. Silav ji bo yê xebatkarê Rûdaw. Silav ji bo her kesê ku niha li me guhdar û temaşe dike. Silav ji bo yê Navenda Serdem ya Çand û Hunerê. Silav ji bo yê grûba me, grûba Şehîd Osman ya ku dihat naskirin bi Bavê Teyar girêdayî Navenda Serdem. Silav ji bo her kesî û em bejna xwe li ber hemiya ditewînin. Serçavên bi xêr hatî. Eger derhêner bikaribe hinek di ber re hinek filmên Bavê Teyar nîşan bide gelekî baş dibe. Belê. Bavê Teyar tiştekî dixwazim bêjim. Tu niha çi dikî bi rastî? Demekê te devê kê vekira behsa te dikirin. Gotinê te bavê Teyar ev got û bavê Teyar wiha got û bavê Teyar li vê derê ye yanî şirîketan reklamên te kirin û tu gelek gelek populer bûyî, gelekî meşhûr bûyî. Yanî xelkê li ser te şer dikir. Demeke wendayî li ku derê yî? Ciyê bin ya, ciyê niha ez lê ez ji Qamişlo me. Na, ne ciyê te, ez zanim tu li Qamişlî. Karê te? Karê min mamosta Dilbixwîn. Tê demekê ev meseleyê me yê Rojava, ev bûyerê ku tê derketin, ev şerê ku lê derket. Rastî di aliyê her tiştî de hat sekinandin. Em xwe jî yanî me sekinand. Wê fetrê sax lê ev demeka ez niha xebatê dikim. Filmek niha me çêkiriye grûba Şehîd Osmê ya Bavê Teyar. Bavê Teyar û Teyaro leşkerî, komîdî ye. Tê ev filmê welê ê Şeban hebûn li Bakur. Ê Misirê hebê Kemal Sunay way. Me jî niha filmekî wilo saetek dor 10 deqa em xebitîne înşallah nêzîk. Hûn ê li ku derê bikişînin filmê? Me kişandiye me xelas kiriye. Xelas kiriye montacayê hinekî aliyê deng ma deng ma înşallah Belkî vê heyvê de wê belav bê inşallah. Baş e, gelek, gelekî baş e. Tu çûbûyî Ewropa jî? Ez 2007 çûm Ewropa. Çûyî te li milet li wir tiyatro ji wan re çêkir û Belê, min gelekî rexne kirin û min dît hinek tiştê te min temaşe kir. Swêd min ez çûm li Almanya, Belcîka, Danîmark, Holanda. Li Bakur jî ji xwe ez çûm li Batman çend şev şanok min hebû min li wir pêşkêş kir. Li Bakur jî milet pir te nas dike. Û li Cizîra Bota jî dî şev bi rastî min. Xweş bû. Karê te dikî xweş e bavê te yer? Karê min tê ez mamosta Dilbixwîn karê min ji xwe xizmet e yanî ew lê hijêkirina gel ji bi min re nêzîkbûnê wa ji min re Ew jî moralê didin min ku bi rastî ez bêhtir ez bişixulim yanî. Yani ez ew sekinanan ez bi xwe jî niha ez dibê çima ez sekinîm yanî milet xwestekê milet gerek ez pêk bînim. Tiştê min jî komîdî ne yanî her kes jî min fehm dike. Baş e niha meselen dema ku tu di di ziqaqê re di kolanê re dimeşî diçî û têy tu tu te xelk te aciz nake yanî. Bavê Teyar merheba, bavê Teyar teşikir. Jinê xwe berdan, jin anî. Bavê Teyar bi navê bavê Teyar mêrê sê jinan jî tê naskirin ha. Ba rojan li vê derê pir tê minaqşekirin meselê. Ji xwe mamosta ew ji ew meselê sê jin e. Tu yekî got dilê wî di du jin û sê jina de jî hebû. Dibê bi Xwedê weko bavê Terekî ez ê ez jî. Teknîka hecet? Berê hecet. Bavê Teyar zewicê sê jinê wî hene çima ez sê jinan nayînim. Ema ew sê jin yanî min wek bangekê ji ger reşiyan çima tu dikê sê? Yanî niha naveroka çîrokê belkî gelek kes lê nehesê. Wê ji min bêjin tu çilo ketî dergûşê, tu çilo bazayî. Ema naverok. Min bi xwe rexne kiriye, tu çima dikêsê, sebebê xwe çi ne tu dikêsê? Di do jî ji bo pirsa te jî mamoste gera me di nav gel de bi rastî tê niha me aliyê me hinekî em ji hevdû têr bûne ji ber timî em hevdû dibînin. Lê ez niha ji te re bêjim ez dê Çi Ewropa? Ewropa zê Ewropa yek tenê bêjim mamoste. Ez çûm Ewropa ez bûm Xelîl Xemgîn bû Çopî bû. Yani hene teswîr jî hene. Wextê ku strana dest pê dikir ew qa zarokê hundirê salê derdikete ji derve. Digot niha win û bavê te ew qa zarok da tu ne wilo bil min meze min heftanî xilas. Kêfa zaroka pirişte dike. Zehf ana zarok Alman Ewropayê cana mirşeyîn dibê zarokê me fêrî zimanê Kurdî bûn sebeba te. Hingî li film guhdar dikin gotê gotinê min jî ê civakê ne yanî ez teqlîdê naximê. Her kes jê fêm dikî. Ez bêjim na tiştekî ji me re pêşkêş bikî tê bikî. Meqteekî komedî. Cew ne cewê wê. Na na ne ji bo cew. Yani cew ne cewê wê gerege egala te hebe, gerege kerasî te be, gerege cemedanî girêdayî be, qayîş te hebe, gerege eyşokê hebe, teyar hebe yani gerege tîm ekîba te hazir be. Mamosta bi xêr tu vêna ji min çêtir zanî yanî ne hema her kesî tê bişiya kamîrê û karê her bersivekê bidê. Ez bi xwe niha heya canî me ê min hem doqeya şikeft key dema. Na walla ez yanî deh deqê dî ma ban ez ê dixew veherim. Ez dilêrim tu maşallah gelekî şidiyayî yanî. Na na ez baş im hîna. Ê min muxrij dibêjin meqteekê pêşkêş bike ez ji te re dihêlim eger te hez bikî yanî. Ne dem got min got ciyê wilo îcar tu dixwazê bikê nema tê. Nema tê bîra te rast e tîcar çîne. Bavê te kêfxweş bûm bi rastî. Serkeftinê dixwazim û ji te re û hêvî dikim tu tim bavê teyarê berê em bibînin hûn jî xurttir. Zor zor spas bûyî mîvanê min. Spas bo we jî. Gelekî spas. Ez jî gelekî memnûn in hatina min jî wê televîzyona Roda û silavê min dîsa ji bo hene û silavê min ji bo miletê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê hene. Gelekî spas. Ser çavê min.